Li ber germayê, di bin tîna rojeke tund de, germaya havînê li vê Kurdistanê hinek caran 40 derece heta 45 dereceyan germayî heye, ji xwe re hesab bikin. Li ber sermaya hişk di bin baraneke xurt de bi saetan disekinin, radiwestin ji bo ku yek li wan raweste wan bibe karekî. Jiyana gelekî zehmet ya xelkê me li vê derê heye, bi taybetî yên ku kar nabînin, nikarin kar bibînin, kar bikin. Ev halê wan karkeran e ku li ser riyan disekinin û li kar digerin. Serê sibê zû hîn zarok ji xew ranebûne, ji mal derdikevin, diçin li Hewlêrê li ser cadeyan disekinin. Her kesekî we bêguman dema ku di Hewlêrê re dimeşê hinek cadeyên sereke hene, we dîtine ew karkerên ku li ser rê disekinin destê xwe li rêwiyan li li otomobîlan radikin ji bo ku wan bibin kar. Yek ji wan navê wî Amir e, xelkê Hesekê ye, ev şeş sal in halê wî ev hal e. Eger şansê wî hebe wê li kesekî rast were ji bo ku biçe li cem kar bike. Rojane eger kar peyda bibe, eger bi şans be wê rojê xwarinê peyda dike. Eger kar peyda nebe wê rojê xwarin vexwarin tune ye. Ji xwe re hesab bikin hinek roj hene heta êvarê li ser riyan dimînin tenê 5000 dînar dikarin bi dest xwe ve bînin. Eger kar bikin herî zêde dikarin 20,000 dînar qezenc bikin. 20,000 dînar wê têra çi bike, têra çi neke. Helebçe Sadûn raportek vîtiyek amade kiriye li ser wan karkerên ku eger rojê kar bibînin dijîn, kar nebînin jiyan ji bo wan gelekî zehmet e. Lê rapor li raportê temaşe bikin. Komeke kirêkarên Rojavayê Kurdistanê ne ji kampa Guwêlan berê xwe dane cadeyên Hewlêrê û li dûv kedekî digerin. Amir ji hejariyê ji bajarê Hesekê berê xwe da Herêma Kurdistanê. Şeş sal e ew û hevalên xwe rojane ji demjimêr şeşê sibehê berê xwe didin cadeyên Hewlêrê. Roja wan carna 5000 e û carna digehe 20 hezaran û car caran bi destê vala vedigerin di nava zarokên xwe de. Nav kampê bi xwe îş tune ye. Yanî zehmet e. Tune ye. Illa insan mesela mewzuf bi, şehada wî hebe. Eger mesela carna nav çi dixwazin tewzîf. Yekûn vana jî ê şehada dixwazin. Ê em vir em şixul şixul tune, şixul tune yî û hems tune. Ya em destim derkeve. Ez ram zarokê xwe, ez her zarokê xwe zema Ewropa hîn evaya hîn çêtir derbekir. Xwedê xwe skaz herim. Rewşa Yûsif ne ji ya Amir baştir e. Ew jî û ji ber rewşa aborî ji bajarê Qamişlo berê xwe da Herêma Kurdistanê û niha li kampa Qoştepe dimîne. Rojane ji demjimêr heştê sibehê heta pêncê êvarê li vê cadeyê dimîne ji bo ku desta vala li ser her çar zarokên xwe de neçe. Xwedê em blok werê em derxine tabiqa şixulê xaniya em paqiş dikên. Hinek werin bêje xaniyê me bişûn em diçên. Ev hawiye şahîne tên em hemlê wa tên nexwarî. Ava walla. Şixulê kolanê wa em diçên. Xwedê bloka ser vê tiliyê em dekin. Erê walla. Xwedê ez heyvekî mam li malê jî dîsa elhemdullah. Te çawa jiyana xwe birêve dibî? Xwedê hema. Xwedê teala dimeşan qurbanayî me. Erê walla. Kirêkarên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê wekû kirêkarên biyanî têne hejmartin. Li gor Sendîkeya Kirêkarên Kurdistanê heman yasayên ku li ser kirêkarên Herêma Kurdistanê têne sepandin li ser yên biyanî jî têne sepandin. Bêguman ئەو یاسایەی کە ئێمە بەرکارە لە هەرێمی کوردستان ئێمە کاری پێ دەکەین یاسای حەفتاویەکەی ساڵ 1987 ە، هەروەها یاسای خانەنشینی و دەستەبەری کۆمەڵایەتی بە ژمارە 39 لە ساڵی 1970 دەرچووە. یاسای خانەنشینی و دەستەبەری کۆمەڵایەتی بێگومان ئەم یاسایە لە هەرێمی کوردستان هەموار کراوەتەوە بە ژمارە چار لە ساڵی 2012. لە یاساکە دەستەبەر کراوە هەموو مافێک ئەو مافانەی کە باسەکەم. چ لە ڕووی تەندروستی و سەلامەتی پیشەیی بی چ لە ڕووی کرێی کارەوە بی چ لە ڕووی کاتژمێرەکانی کارکردنەوە بی هەموو ئەوانەی کە لە یاسا دیاری کراوە بەڵام بەداخەوە بەداخەوە یاساکان وەک خۆیان جێبەجێ ناکرێن ئەبین خاوەن کاران زۆر جار کرێکارەکانیان دەستەبەر ناکەن یعنی زوڵم لە کرێکارەکانیان دەکەن بەوەی کە دەستەبەریان بۆ بکەن. Li vir em çend demjimêran li gel van kirêkaran man. Tu kar ji wan re nehat. Wate belkî îro gelek ji van kirêkaran di roja berî cejnê de bi destekê vala li ser zarokên xwe diherin. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Hewlêr.